Belê li ser vê çalakiyê jî radiwestin. Çalakiya ku li Elmanya hat lidarxistin, zanyariyên zêdetir derbarî vê çalakiyê ji mêvanê xwe Mihemed Hac Elî, çalakvanê sivîl werdigirin. Birêz Mihemed hevdema te baş bi destpêkê ji me behsa çalakiyê bike, çawa hat rêkxistin û kî tê de beşdar bû? Kerem bike. Dem baş, silav ji te û hemî temaşevanê te re hêja. Bi rastî jî em çend mal belkî em zêdeyî 20 malê Kurd di bajarekî de ne bajarekê biçûk li rojhilatî Berlînê ya navê Frankfurt, Frankfurt Oder ne ya mezin e ya piçûk a. Li vir jî yê me ez Caritasê re kar dikim û komîte tevlî endamek ji komîte ya Jê dibêje tevlîbûna civakî û dijê weke gotî sekinandina hemberî temîz unsurî bi erebî jê dibêjin. Fe li vir heftek hate danî me xwest em vê tiştê jî em kurdê xwe li hev bidine hev û em çand û hunerê xwe, dîroka miletê xwe, dîroka welatê xwe em karibin bidine naskirin ji miletê vî bajarî re. Ev bajar jî zêdeyî 70 80 hezar insan tê de jiyan dibê. Me xwest em wan bidin naskirin, em Kurd bi cil û bergê xwe, bi dîroka xwe, bi miletê xwe em çi ne. Yanî evna jî bi rastî me xwest em vê tiştê rabin, em spasiya hemî Kurdê me yê li vir dikin yê ku karîbûn alîkariya me bikin. Piştî bi vî karî jî bi rastî gelek bûroyê fermî pê rabûn. Yanî weke Caritas, weke rabû rêveberiya bajar, rêveberiya bajar ya Frankfurt Oder, Daîra Hicre û Laciîn ya koçbera yanî bîrowa koçbera hemû jî alîkariya me kirin û vê tiştê bi me re pê rabûn. Baş e birêz yanî rola hikûmeta Elmanya li bajarê Frankfurt di festîvalê de çi ye, çi giringiyê dide ravenda kurdî? Ya ew xwe temametî jî em bêjin yanî tu bêjê nebêjê wextê ku em karibin xwe miletê xwe miletê xwe dîrokê xwe doza xwe em bi rêveberiyê fermî re em bidine naskirin Bêhtir wê rolekî leyîzin ji civakê sivîl yanî em razî bin nerazî bin divê em vê tiştê zanibin yanî civakê sivîl sivîl gelek cara belkî alîkariyê bikin dê em ê fermî bêhtir roleke xwe dileyîzin û divê vê alî de jî projenê me dî jî hene dema pêş de em karibin em weke muhaderana bidine xuyakirin ji ji partiyê partiyê Elmanî re ji Bîroyê fermî re em bidine xuyakirin Kurd û çi bi serê Kurda hatiye û siyasetê ser Kurda têne meşandin. Yanî bêhtir karibin Kurda nas bikin ji nêzîkî ve. Baş birêz Kurd li welatê Almanya yên ku li welatê Almanya dimînin li her bajarî li wê derê çawa kar ji bo yî zindanîkirina kultura Kurdî dikin bi giştî? Bi rastî em dibêjim yanî belkî gelek jê hene yanî netîca siyasetê çewt Heqê me hatî kirin em xasen Kurdê mesela niha Kurdê her çar parça jî ya her sê parça jî niha parçeyek em bêjin îro parçeyekê me azad heye yanî em bêjin weke nîv dewlet ew ne tişteke gelekî serbilindî û serfiraziyê ji me hemû kare jî pişteke ji me re lê bes her sê parçeyê dî tev de jî hingî tadarî û zor û zilm hatiye kirin û siyasetê nerast ji partiyê Kurdî bi xwe jî hatine me nasîn gelek jê hene êdî xwe ser Kurdiyetê de nadin lê di giştî de exlebê Kurdê me her yekî di aliyê xwe de ez bawer im yanî Yê karbin komelê xwe çêkirina, gelek jê komelê xwe çêkirina, geleka jê malê Kurda çêkirina, her yekî bi karekî dirabin û em jî me xwest em vê tiştê bikin bajarê xwe de jî. Belê, zor spas ji bo çalakvanê sivîl birêz Mihemed Hac Elî, tu îro mêvanê me bû. Zor spas li ser amadebûna te.